Bismillahirrahmanirrahim. Salih Peygamber. Mirov bi serê xwe nikare heqiye û rastiyê bi temamî fêm bike. Eqlê mirov nedûye selahiyetê de ye. Lewra mêzêna mejiyê me nikare her tiştî bîve. Ji ber vê yekê Xwedê ji nav mirovan qasidan hildibijêre. Ew qasid emr û wehya Xwedê ji mirovan re teblîğ dikin. Rastî û heqetê nîşanê însanan din. Yek ji van qasidan jî Salih Peygamber e. Xwedê wî ji qewmê Semûd reşand. Salih Peygamber wextê pêxemberî wergirt ji qewmê xwe re got: Ey qewmê min, îbadetê Xwedê bikin. Ji bilî Allah ji we re tu îlah tune. Xwedê we ji erdê xulqandiye. Hûn li dinyayê dijîn û feyde jê dibînin. İstîğfar bikin û bal Xwedê ve tövbe bikin. Xwedê qerîb û mucîb e. Nêzîkê we ye û poşmaniya evdên xwe qebûl dike. Qewmê Semûd got: Ey Salih, tu hêviya me bûyî. Lê vêga tu nehîtikî ku em îbadetê îlahên xwe bikin. Qey tu me ji dînê bav û kalên me bikî. Bi rastî em di vê mijarê de ji te nebawerin. Di dilê me de şik heye. Salih Peygamber ji wan re got: Qewmê min, ku ez ji teref Xwedê li ser delîl û ayetên eşkere bim û Xwedê ji kerema xwe rehmet pêxemberî dabe min, hûn ê bêjin çi? Ku ez li ber Rabbê xwe rabim, ê ji we kî alîkariyan bike? Ji zararbûna zêde tenê kesek nikare tiştek bike. Ey qewmê min, ha ev hêştira deva hanê ji bo we ayetek e. Wê berdin bila di erdê Xwedê de biçêre. Zînhar bi xirabî destê xwe nedinê. Ku we bela xwe dayê, ê nîzik de ezabekê dijwar we bigire. Qewmê Semûd ji xwe re nesekinin. Goh nedane hîşyariya pêxemberê xwe. Di vêya Salih Peygamber şer jê kirin. Salih Peygamber ji wan re got: Heta sê roj di mala xwe de bijîn, piştî ê ezabekê dijwar bi ser we ve were. Ev weda Xwedê ye, nayê we gerandin. Dema emrê ezabê Xwedê hat, Xwedê bi rehm û kerema xwe Salih Peygamber û yê pê îman anîbûn ji ezab û ji wê roja riswatiyê xilas kir. Piştî dengekê herî dijwar bi wan zaliman girt. Hemû dwarên xwe de bi ser çokên xwe cehimîn. Çawa li wir qet nejiyabûn. Eser ji wan nema. Lê binêrin û bala xwe bidinê. Qewmê Semûd Rabbê xwe înkar kir û jê re nankorî kir. Hûn dibînin ka çi hate serê wan. Divê em jî ji vê qisê îbret bigirin, qena ji riswatiya dinyayê û ji ezabê axîretê xilas bibin. Ey Rabbê Kerîm, şopandina rêya pêxemberan nesîbê me bike û şîretên pêxemberan ji bo me bixe rêber û rê nîşandir. Amin, amin.